Deveşana radyoya denge geldi, guhertinin giring. Radyoya denge gel, jiyeke Nisan-ı Upe ve 12 saatan weşana bike. Weşana radyoya denge gel, liguri dema amede saat şehefte sebehe hatta 19 hane. Radyoya denge gel, üyeli ser her du pelen kurt, 11510 kHz u 11505 kHz weşana bike. Radyoya denge gel, denge Kürdistan'a azade. Era radyoya denge gele. Jinavendan uçağın radyoya denge gelden başkodarın heja irone henisane 2024 seyşemli Brüksel'e saatine lamedede. Hemen uçağın serisi ve peşkeş bikin demdem azadiye reber apoye. Fikri reber apo, fikre mrovahi giştiye. Ujbuy mrovahi eb giştiye. Gerek dike mrovahi reber apo khodi derkeve. Azadiya fiziki ya reber apo, erkeki ahlakiye ya mrovahiye bgiştiye. Azadiya fiziki ya reber apo, tamam karna azadiya mrovahiye bgiştiye. Berkodana girtiyan bu konağa kenu u duruja sedusu pencemin de dome. Girtiyan siyasi jibo azadiya reberapo. Sedusu penc rojan de greva birçibune ya dor ve gerdene. Duruja sedu bistu nehan de girtiyan çalakya koya greva birçibune derbasi konağa kenu kirin. Lisernave girtiyan deniz kaya da kuyan yekda u konağa çalakyanu eşkerekir. Girtiyi ve seme bu malbaten kore hevditin nekin dernek evin dadgihan u jimalbat ta xore telefon nekin girti dibejin hatta reberapo azat be ve çalakiyen me devam bike lider vejibi peşenkten malbat u hizmen girtiyan çalakanı ve adaletel Ahmet Van Merdin Batman İstanbul İzmir Edene u Mersin'e devam dike. Bistu penç parezer u hukuk nasenle süvede tekildari kırılın zekirina kurdan jaliyesi servisa ve şart ya süvede sapo ve dahuyan yektan parezerin süvedi dahuyan lisel malpera ETS ve şandın u götün jiber ku tekiliye navne teveyi yem bir Türkiye'yle süvedeci çavisandın eke siyasi aliser kurdan zede buye u polisen evlekariye jisinuran nasnaken dibi zılma siyasi liser kurdan sazi u komeleyen kurdan teme şandın bedavi bebe tündü süce u hukuk süvede ve eke kabunnake Türkiye volateke kubun pekina peymanın mafemruvan u bir yarın dadya mafemruvan Avrupa nasnake gelek caranji hatiye mahkum kirin Türkiye bu avveke keyfi be hezaran parezer rojnamavan u siyaset medaran degire u daveci zindana Süveyt nekare bigotuna Türkiye hareket bike dezgaha evle karya Süveydeli serdaxwaza Türkiyeli diji Kurdeli Süveyde zahteke girandike ev kiryar be teybeti de salen Davideli Süveyde zede bune ev şerme u em de fikirin ka Süveyd berbi paş ve diçe u hukuk Süveyde tünedike Türkiye her Kurde ku buxaze nasnamaya xoy be dest bxe veke terörist u sempatizane PKK binavdike u digere Süveyd nekare be virengi tevbigere Süveyd runiştina penaberen Kurd direjnake u van dersin ordike hesaben bankaya saziyen Kurdan ten aslen kirin cuvaren Kurd yenli kar digerin peşi le persina evle kariye nekarın peş pevajuya destura kar bidominin u parezer jidben hedef hatta İro PKK jibu berjevendu evle kariya Süveyde ne buye tehdit raydarın Süveydeji ev iddia nekirine dısalah 2017 hande peşti pevajuya hukuki ya 11 salan dadgiha Belçika'yı bir yarda ku PKK veke registreke terörist naya kabul kirin Kurd yekji aktörün heri girik yen kulidici Daiş'e şer kirin u liqadanav neteveji bevirengi dhatın askerin Süveyci devleta ku Kurdan bu guman u kriminalize bike dive dınavbera Kurdan u Türkiye'de pişkiriye bide pevajuye kenuya açtiye
Kırmızıkirna Kurdan o saziyen wan pirsgirêkê çaresernakê wa jî vê dike pirsgirêk mafê herkesî heye ku bicive xwe pêşandan bike û komeleyan damizrêne ev maf û azadiyê me yên bingehînin weke hukuknas û pisporên hukukî erkame ya bingehîn ew e ku em mafên müvekkilên xwe biparêzin berpirsiyareke taybetî heye ku mafê mirovan û azadiyên bingehîn ya li gorî peymana Avrupa ya 1950 ji bo parastina mafê mirovan û azadiyên bingehîn biparêze dibe parêzer di xebatên xwe de ji bo parastina maf û azadiyan têkoşînê bike kiryarê ku hêzên ewlehiyê li dijî Kurdan û saziyên Kurdan pêk dînin bin pêkirina van maf û azadiyan e û ji ber vê yekê divê bên rawastandin. Li Edeneyê ji bo rojbûna rêbera şitlên darê hatin çandin komeleya malbatên xizmên Bundakiriyên li Akdenizê Aykayder, komeleya alîkarî û piştevanî ya bu malbatên girtî û hukûmxaran re ya Edenê Akdenizê Atwayder, rêxistina Partiya Wekevî û Demokrasiyaya Gelan Dem Partiya Edeneyê bi bonê 75 saliya Rêber Abdullah Öcalan li navçeya Kara Saliya Edeneyê şitlên daran çandin. Gelek kesek û bi xwe re şitlên darên zeytûnan anî bûn li axêdanîn. Rêveberê Aykayder Murat Turgay anî ziman ku ev ji ber çarê Nîsanê rojbûna Rêber Abdullah Öcalan şitil danîne. Turgay diyar kir ku divê demil dest azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Öcalan werê pêkanîn. Hevşaradar Sara Bucak em dest bi pêvajiyeke nû ya avakirinê bikin hevşaradara Amedê Sara Bucak ji anîvera axiviyê got em ê dawî li xisara qayûman bînin û bi her awayî bi gelê xwe re bixebitin em ê li bajarê xwe dest bi pêvajiyeke nû ya avakirinê bikin gelê Kurd îradeyeke mezin nîşan da û di hilbijartinê de siyaseta faşîzan ya qayûm mahkum kirin xwedî derketina xelkê wanê mînaka vê ye eger ne ji îrade û gelê Kurd bûya ev serkeftina hilbijartinê jî nedibû li gelek deverên Amedê rêjeya dengê me geleke bilind bû û me bi rêjeyeke dîrokî qezanc kir em gelê Kurd yê berxwe de pîroz dikin Sara Bucak anî ziman ku di 8 salan de qayûm talan û wêranî kiriye pirsgirêkeke cidî ya binesaziya bajêr heye li 17 navçeyên me ji gund û hene ku bê av hatine hiştin em ê pirsgirêkên avê çareser bikin qayûman têkildarî nasname ziman û çandê de xisarên giran kirine em ê van xisaran ji holê rakin em ê serokatiya daireya polîtikên jinê ava bikin û li dijî tundiya li dijî jinê têkoşînê bikin em ê Amedê weke ciheke ku jin xwedî mafê gotinê kar û siyasetê ye bajareke ku polîtikaya jinê lê heye ji nû ve ava bikin Sara Bucak dest şankir ku daxwazeke cidî ya ciwanan heye ku derfetên kar bêne afirandin ev bajareke xizanê roj bi roj girantir dibe em ê projeyan biafirînin ku derfetên kar bidin ciwanên xwe ciwan wê li vî bajarê bibin xwedî mafên gotinê ji bo ciwanan em ê kursên pîşeyî ava bikin em dixwazin bajarên azad yên demokratîk ava bikin ev rew jî tenê bi nêrîna jinê bi temsîliyata wekev ya jin û mêr dibe divê em sîstema hevserokatiyê li her qadê belav bikin. em bi xizmetê malavaniya xelkê îdirê bikin hevşardara îdirê Necla Kum ji anîfera axivî û dest şankir ku gel her cure berdel da berçavên xwe xwedî li îradeya xwe derket û got em ê bi xizmetê malovaniya gelê xwe bikin Necla Kum bi bîr xist ku AKP di hilbijartinên xwe cîgên 2014 û 2019 de hemû şaredariyên gelê Kurd bi rengeke nehukukî desteserkirin qayûm tayîn kir û got bi polîtikayên qayûm nekarîn encamê ku dixwazin bi dest bixin wa jî vê yekê polîtikaya qayûm bû sedem ku AKP têk biçe kiryarên antîdemokratîk yên dewletê yên ku bi tundî û desteserkirina maf dike li bajarên Kurdan têk çûn ya herî giring jî bû sedem ku di nava gelê Kurd de îrade û hişmendiyeke netewê ya bilind biafirîne Necla Kum herî dawî got em ê bi projeyên xwe bi gelê xwe re bin sozê ku me di dema hilbijartinê de dane bi cih bînin em ê bi xizmetê malovaniya gel bikin.
Şaredariya Akdeniz'e ve bebeya hemu navçeş hev şaredariya Akdeniz'e hoşyar Sarı Yıldız Janefere Akviye Gut Tevi Neleriti u diziya AKP'ci şaredariya Akdeniz'e ve hizmete jinavçe rebike u bu be şaredariya herkesi Sarı Yıldız ragant bu AKP'de 5 salin derbas buyde hizmet dani aliyeki legel lehemberi hev rakir bi zamanı cihekariye civak bezarkir u gut jiberdela فرستا خدمت تالان کرن اما وی ذهنیت برطرف بکن پرسکره کنگلک جدی هنه 700 میلیون دین شارداری هنه لگل بجدیت لشارداری خودی درکت دوه ام ببن هیوی و خیالین وی گلی برومت سار یلدز آنی زمان کو Akdeniz navçe heri girink ya Mersin'e gud Akdeniz da aliye abori civaki u siyasi de dile Mersin'e Kürt, Türk, Arap, Roman, Rum, Alevi, Suni u Hristiyan levi navçeyi dijin herkes lebenda hizmeteye em dizanin ku gele Akdeniz'e li gelmeye u eme bi gele xwere kar bikin u ku şaredari bibe ya herkesi Raşan yazar Emesücen Kayyum Enli Bajer eşkere bikin hevşaredar Serekaniye Raşan yazar Jaan efere ahiyu dest şankir ku Emesücen Kayyum Enli Bajer Rahım peş çavan u beferesete şaredari ke zelal jigel xwere ragihinen Raşan yazar gut liser Serekaniye demek edire jezakteke giran heye Gevxwarın tırsandın dürxısına muruvan jikare xwe u gelek kiryaren bi virengi yen zordar hebun Cekarin jat peresti rakirna lehemberi hev acivake u sorkirna dijminatiye li ser navçeye hatibun fers kirin. Dınava 10 salan de hizmeteke bitene jî ne hatibu kirin. Xelke Serekaniye ev yekdi dihil bijartine de terciha xwe li aliye xwe dedani. Raşan yazar ani zaman ku Serekaniye li ser sinore u gut dema ku şaredari di deste AKP MHP'de bu derfet dida ku hezem paramiliter dest li herema Kurdan u sinor verdin. Devlete heza xwe bikardani u ev yek bi hesani dikir. Jiber veke Serekaniye jibu desilatariye xwedî giringeke stratejik bu. Em hemû Sücelini baje raxın peş çavan bi fereseta şaredariya zelal kar bikin û çûn û hatina şaredariya peşkeşî gel bikin. Em bi fereseta xwe ya azadî parêz û wekeviya jinê jiyaneke ava bikin. Ve di cejna Ramazanê de li wan û Mêrdînê otobûs bê heq xizmetê bikin. Piştî ku şaredarî kete destê gel dem partî lez da xebatên xwe. Şaredariya Bajarê Mezîna Wanê û Şaredariya Bajarê Mezîna Mêrdînê biryar girtin ku vê 3 rojên cejna Ramazanê otobûsên şaredariyê bê heq xizmetê bikin. Şaredariya Bajarê Mezîna Wanê li ser hesaba xwe ya medya sanal ragihand ku li Wanê vê otobûsên şaredariyê bê heq xizmetê bikin. Şaredariya Bajarê Mezîna Mêrdînê jî ragihand ku vê otobûsên şaredariyê di 10, 11 û 12 Nîsanê de bê heq xizmetê gel bikin. Rêberên Dem Partiye Ankara Serdana Emine Şen Yaşar kirin. Nöbeta Adaletê ya Emine Şen Yaşar li ber Wezareta Dadê di roja heftû duyemîn de dewam dike û rêveberên Dem Partiye Ankara duh Serdana Emine Şen Yaşar kirin. Endamên Meclisa Dem Partiye rêveberên Dem Partiye Ankara û Sevinç Çakar ku piştî hewdana derbeya Pazê Tirma 2016 de cezayê müebbetê lê kurê wê hatibû birîn Serdana nöbete Adaletê kirin. Malbata Şen Yaşarê piştî fitarê çûn parlamentoyê. Kurtika jin jiyan azadî de agirê şoreşa jinên Rojava de hat weşandin. Kurtika jin jiyan azadî de agirê şoreşa jinên Rojava de ji aliyê Enstitûya Andrel Wolfe jinolojî ve hat weşandin. Li sala 2018 de komeke jinên internasyonalîst ku li Enstitûya Andrel Wolfe a jinolojiya li Rojava kom bûbûn projeya nivîsandina pirtûkên wekî parçeyekê karên Enstitûyê dabûne dest pê kirin. Piştî 6 salan bi dest rond edîtoryal Pirtûka bi navê jin jiyan azadî de agirê şoreşa jinên Rojava de hate weşandin. Hat diyarkirin ku divê Pirtûkê de şoreşa jinên Rojava hatiye vegotin. Di destpêka Pirtûkê de jî tê gotin ku ev Pirtûk ji bo bîranîna bi hezaran hevalan ku bi agirê şoreşê re xwe helandine wekî perspektîvên dîlegerîna heqîqetê de ye.
Pêşgotina Pirtûkê ji aliyê Enstitûya Andrel Wolf hatiye nivîsandin û dibêje em weke tevgera azadiyê jinên Kurdistanê jî tecrübeya xwe giringiya naskirina dîroka xwe li hemberî şîroveyên dagirker û baviksalar ku me vedişêrin û me parçe dikin dizanin. Bi salanê jinên Bakur Rûşatê Sûriye komîn, meclis, akademî û komparatif ava kirine. Ev pirtûk ütopiyeke dûr şîrove nake, tecrübeyên şêmber ji dilê jiyanê ve nîşan dide. Pirtûkek li ser jiyanê divê pêvajoyê şoreşkerî de ye. Çîrokên jiyan û têkoşîna ku rojane tê kirine. Pirtûk parçeyeke nivîskî ya dîrok û ya dema niha ye. Nûçeya me dawiyê li Qamişlo şahiya îmzekirina du pirtûkan hat didarxistin. Di şahiyê de pirtûka nivîskar Mahîn Şêxanî ya bi navê Yilmaz Güney û komçîroka helbesvan Xemgîn Remo ya bi navê Werzên Agir hatin pêşkêşkirin. Her du pirtûk hatin îmzekirin û beşdaran hate belavkirin. Pirtûk ji aliyê helbesvan û çîrokbêj Mahîn Şêxanî ve bi zimanê Erebî hatiye amadekirin. Pirtûk ji 18 rûpelên pêk tê û ji aliyê weşanxanê hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê ve hatiye çapkirin. Pirtûk li ser jiyana hunermend û derhenerê sînemaya Yilmaz Günay ji zarokatiya wî ve hatiye bixebat û berhemên wî yên hunerî ye. Ev komçîrokên helbesvan Xemgîn Remo bi zimanê Kurdî ye. Pirtûk ji 132 rûpelan pêk tê û her wiha ji aliyê herêrekê ve hatiye weşandin. Çîrok ji xeyala nivîskarin lê xwe dispêrin rastiyê. Li ser zilm û zordestiya li ser gelê Kurd li Bakurê Kurdistanê ye û hin çîrokên li ser rewşa Sûriyeyê piştî 2011 jî tê de hene.